Daxuyanî ji raya giştî re, bi dirûşmeya her mirovekî taybet e, astengdarî ne asteng e. Em wekî rêxistinan û dem ji bona Roja Astengdariyê ya Cîhanê li hemû astengdaran pîroz dikin. Em hemleya xwe a 27 meha 11 heya 30 meha 12 didin destpêkirin. Bi vê hemleyê em ê gelek bajaran Qamişlo, Dêrik, Girkêlegê, Mêlan, Çilaxa, Tilbirak, Tilkoçer, Amûdê, Hesekê, Tiltemir û kampên koçberan de ji bona yên pêwîstiyên taybet, belavkirina broşor, sûretên lesqe, çalakî, şahî, semîner, perwerdehî ji bona hişyarkirina civakê li hember mirovên astengdar bidin destpêkirin. Her wiha vekirina navbendên nû li kampa Waşûkanî û Kobanê de pêk were. Wekî hûn dizanin di civaka me de hejmarekî gelekî zêde astengdar hene. Gelek pêdiviyên taybet yên astengdaran hene. Ji ber rewşa ku dorpêçê li herêmên me herî zêde kesên astengdar rastî zor û zehmetiyan têne. Gelek mirovên astengdar bi salane ji xwendin, dibîstan, kar û gelek pêwîstiyên jiyanê hatine dûrxistin. Her mirovekî taybet e, her astengdarî rengek e. Ji bona hişyarkirina civakê li hemberî taybetmendiyên astengdaran kar û xebatên me wê her berdewam bike. Ji bona astengî pêşiya wan nemîne. Bi her awayî em dixwazin kar bikin, bibin alîkar, bi alîkariya civaka me ku hemberî astengdaran wê astengî kêmtir be. Em dixwazin hedîqe, dibîstan, kargehên me li gorî pêdiviyên taybet werin avakirin. Ji bona her mirovekî em pêwîstiyên taybet em ê wekî rêxistinan û dem em ê kar û xebatên xwe hîn dewlemendtir bimeşînin. Careke din em Roja Cîhanê a Astengdaran li hemû civaka xwe, hemû cîhan û her mirovekî astengdar pîroz dikin. Rêxistinan û dem.